Dîsa di heman formê de bîner hêja siyasetmedarê Kurd û parlamenterê berê yê HDP'ê Osman Baydemir şîrove û him jî analîz û him jî helwesta xwe ji bo yekkirina Kurdan nîşan da. Baydemir dibêje ku îro roj Kurdan kefenê peyman û tîfaqên berê wekî Sykes-Pîko rizandine, çirandine û dikarin li hevdû rûnên. Baydemir diyar kir ku Kurdan birîna xwe nas kir û dermanên wê jî peyda kirin. Bi gotina wî dermanê birîna Kurdan tifaqa navxweyî ye. Bi navê Xwedê, bi navê Xwedê. Ji aşitiyê, ji aşitiyê, ji sulhê, ji aramiyê dewlemendtir tu tiştek nîne li rûçikê cîhanê. Ya herî pîroz xebata sulhê ye, ewa ku ji kûraya dilê însan, ji kûraya dilê mirovayê tê. Ji Qazî Muhammed heyanî Nemir Mele Mistefa Berzanî, heyanî Şêx Seîdê Kal, heyanî Seyîd Riza û heyanîn berxwedana Kobanî bi saya serên şehîdên Kurd û Kurdistan ew kefena çirya, ew kefena riziya û îro em dibêjin ku em bi êşa xwe dizanin lê em bi dermanê êşa xwe jî dizanin. Dermanê êşa me jî tifaqa navxwe ye. Tifaqa navxwe, yekîtiya navxwe.